Mike Pompeo, Wezîrê Derve yê Amerîka di serdana xwe ya Hewlêrê de herwiha pîrozbahî li Mesrûr Barzanî jî kir, rawêjkarê Encûmena Asayîşa Kurdistanê ji bo berbijêrkirina wî ji bo wergirtina posta Serokwezîrê Kurdistanê. Ev jî di daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîka de hatiye li ser ekranên Rûdawê dikarin vê nûçeyê bi awayekî bilez jî bibînin û bixwînin. Têm stûdyo Fesla Yûsif endama serkirdayetiya ENKS'ê mîvana min e ku di nava şanda ENKS'ê de bû ku serdana Serok Mesûd Barzanî kirin. Fesla xanim bi xêr hatî. Dixwazim her çiqas hûn vê pir aşkere nabêjin jî lê dixwazim bizanî hinekî konkret bizanibim. We li gel Serok Barzanî behsa çi kir? Belê, spas kak Dilbixwîn. Ev rûniştina me îro li gel cenabê Serok bi vexwendinekê ji cenabê wî bû. Bêguman hat di vê qonaxa dijwar de a ku îro herêmê me Kurdî tê re derbas dibe û bi taybet Kurdistana Sûriya wek em zanin îro di bin gelek gefa de ye. Him çi ji alî hikûmeta Tirkî be, him ji alî ku Rûsya û rejîm hewldanê dikin ku derbasî herêmê bibin û metirsîk bi cidî li ser gelê me û li ser herêma me Kurdî heye û li ser çarenûsa miletê me Kurd heye. Ji bo vê yekê jî ev vexwendin ji Serok Berzanî hat ji bo Encûmana Neştimanî Kurdî û em Bi berpirsyariyet bi rastî îro ev civîna me wek dibêjî me gelek rewşa siyasî bi hev rê guftûgo kir û cenabê serok gelekî rewşa bêtir a navdewletî ji me re da xuyakirin û tiştê îro got çê dibe. We tu nexşereyek pêşkêşî Barzanî kir? Yani ji bo meselen ji bo çareserkirina pirsgirêkên di navbera we bi xwe de yani di navbera we û PYD'ê di navbera we û TEV-DEM'ê de we meselen we fikreke we hebû ku ew pirsgirêk wê çawa werin çareserkirin û Barzanî çi li ser vê got eger ku we pêşkêş kiribe? Belê cenabê serok gelkî wek dibêje tekez kir li ser ku amadebûna me di vê qonaxa dijwar de wek diyaloga kurdî-kurdî hebe em û hemû pêkhatiyê herêmê a ku îro ro em dibînin Di paşerojê de jî divê ku em şirîkê hevdû bin. Bêguman yanî berê herema me jî li guhertina yê tiştî nû wek dibêjî tê holê. Em jî amade bin li gor van guhertin û siyaseta ku nuh li heremê çêdibe. Ji bo vê yekê jî ev Ser tiştê ku tu dibêjî daxuyaniya heger kenekê be, di baweriya min de vexwendina serok berî wê bû, ne ev mijara sereke bû wek dibêjî, be serok di nav wek dibêjî axaftinê xwe de tekez kir li ser danewstendinê, li ser diyalogê, li ser yek helwestbûna Piştgiriya we dike ku hûn dest bi diyaloga li gel PYD'ê bikin? Belê, bêguman. Serok her, ez dibêjim, yanî wek Encûmana Neştimanî Kurdî helwesta me zelal e ji vî alî de me gelekî hewl da, yanî ew rêkeftinê ku çêbûn, wê çaxê jî me digot me wek dibêjî me hesabê rojek wilo kiribû, me digot yanî wê rojek bê divê em amade bin ji vê rojê re, lê mixabin ew rêkeftin bi cî nebûn, ew jî em naxwazin em gelekî paş divegerin, kî di ber di berpirsyar bû, kê bi cî nekir. Ev tevdî wexta ez dibêjim serok yanî wek dibêje em bi erebî dibên bu'd nezer li cem hebû digot rok wê bê divê hûn amade bin ji wê rojê re. Ew rêkeftin ji bo vê rojê vê rojê bû. Ana jî em dibêjin berî ku wek dibê trên di me derbas bê. Bi erebî dibêjin inqaz ma yumkin inqaz bû. Tiştek te swa de maye bikê lê meselen Fesla Xan tu zanî min heta niha gelek Hevpeyvîn bi we re çêkiriye, bi berpirsên ENKS'ê re çêkiriye. Her demê we şertek dadanî pêş ji bo diyaloga li gel PYD'ê yan jî tev demê. Yek ji wan şertên we, mercên we vekirina ofîsan bû. Wan gotin kerem kin ofîsên xwe vekin, ruxsetê nestînin jî mişkile tune, ofîsê vekin. Partiya Pêşverû ofîs vekir, we venekir. Sebeb? Belê mamoste, ê me ji destpêkê de ji xwe ev biryar tişkî ne rewa bûn û şaş bûn û xizmet ne ji doza me û ne ji mafê me dikir. Bes tevûlo jî em dibînin gavek li pêş e, gaveke baş e vekirina ofîsê me heger girt berdana girtiyê me yî wek dibêjî ê got îro di zindanê PYD'ê de ne bes heta niha jî. Hene zin girtiyên we? Ha? Girtiyên we hene? Girtiyê me hene, e, e, girtiyê me di zindanê PYD'ê de hene, çawa? Heta niha bi cî nehatî kirin, ev her du xalê gotinê jî bi cî nebûn li ser erdê. Lê car di jî em dibêjin wek Encûmana Niştimanî Kurdî yanî ew zemîne ku çê bibe, bibe derîk ji bo diyalogê. Heger hinkî ev wek dibêjî di alî ragihandinê de hinkî vê tesîdê bisekinînin, derfet li pêşiya karê me yê siyasî vebe, ev kesê me yê ku dûrî welat ketine derfet ji wan re çê bibe ku vegerin welat, Ofîsê me bi rastî jî bên vekirin ti astengî li pêşiya wan çê nebe. Fasla Xan ez hinekî berpirs Belê em ê ofîsê xwe vekin. Belê Hûn ê kengî vekin? Em em ê ofîsê xwe vekin. Belkî hineka partîna jî vekiriye ê mayî jî yanî em berê me digot heger nehêlin jî mê vekin. Ana ew derfet çêbûye em ça em Hûn ê van re bidin û bistînin? Em amade ne ji danûstandinê re. Ama kenekê kenekê ket navbera we ji bo danûstandinan heta niha ew amade ne hûn ne amade ne. Temam na na ê me em wek helwesta me zelal û diyar e. Ê me kenekê na em bînin kenekê beşek ji PYD'ê yê beşek ji TEVDEM'ê yê. Ê me heger em danûstandinê me jî wê bi îro desthilatek heyî îro PYD'ê heyî ew qeweta li ser erdê yê em ê li gel PYD'ê bikin danûstandina. Kenekê hûn muxatab nabînin? Na na, kenekê beşeke ji wan e. Em dibînin ê rast û rêk em wan re bikin divê PYD'ê bî. PYD amade ye bare bide û bistînê? Bêyî eneke, bêyî kenekê? Ê wexta ku dixwazin ez behwerim yanî em dibêjin kenekê beşek ji wan in. Heger rast bin û cedî bin gerek amade bin. Ev pirs gerek ji wan bê kirin. Serok Barzanî ji we re got ku dest bi danûstandina bikin li gel PYD'ê? Serok Barzanî her û her dibêjî. Her û her yek ji miraqî wî û yek ji armancê wî herî serekeyî ku Kurd li ser hev dû bin û mala Kurdî li ser hev be, em bi yek helwest bin. Mixabin wek me got vê qonaxa dijwar de. Yanî îro ev qonaxa ku miletê me giyayê de yek ji sedemê wê ji hevketina mala Kurdî, ne li ser hevdana me yê, ne yek helwestbûna me yê. Yanî eva ku wek dibêji bi rastî jî me tirsînekê li ser çarenûsa me çêdike, li ser paşeroja me çêdike, li ser mafê miletê me çêdike. Yanî xurtbûna me wê di yekrêzbûna me de be. Lê mixabin yanî bi rastî jî em PYD'ê bi berpirsyar di ber dibînin û îro jî em dixwazin ku lêvegerekê ji siyaseta xwe çêke, ji wek dibêjî girêdanê xwe bi aliyê ku pêr girêdayî hene lêvegerekê çêke û bi cedî vegere wek dibêjî hadîna kurdî vegere tevgera siyasî kurdî bêguman ev miraq û daxwaza her kurdekî ye. Efrîn qet fikreyeke we, projeyeke we yanî planeke we ji bo pêşeroja Efrînê heye? Efrîn, Efrîn me gelekî wek dibêje Efrîn tiştê ku li Efrîn çêbû pêlanek diwelî bû yanî îro tiştê ku li herêma me jî çêdibe ew pêlanê yanî Efrîn ne me karîbû me jêr nekir. Me heger bi helwestê xwe yê siyasî ji roja roj de em li gel miletê xwe bûn, em li gel Efrîn bûn, ew ki ew tiştê ku li Efrîn çêdibû cihê şermezariyê bû li cem me, ew grûpê çekdarî qirêj tiştê ku pêk anîne. Me me gelek hewldan kiriye di nav civata navdewletî de, di têkiliyê xwe de ê diplomasî de, di çi em li hemû dewletê ku rayedarê cîhanê yê ku me wan dîtine, me helwestê xwe gihandin wan, di cihê mafê mirova. Me ev tiştê ku îro miletê me wek dibêjî destdirêjiya got heqê wî tê kirin û întîhakatê got heqê wî tê kirin em kişî bi zelalî em digînin civaka navdewletî û wek em zanin jî îro ro encûman jî û rewşa Sûrî bi tevayî jî yanî biryar ne destê me de yî îro destê civaka navdewletî de yî û bi taybet belkî destê Rûs û Amerîkana de yî. Fesla Xan gelekî spas. Fesla Yûsif endama serkirdeyetiya ENKS'ê mîvana me bû. Zor zor spas.